دەم باش دەربارەی ڕستە ئەلندێ چاردەمین بەرهەما منی چاپکردیە گۆبەری چەند ڕۆژان هاتیە چاپکردن ئەو ژنە وەشانێن سیتاڤە ئەدیتۆرێوێ مامۆستا هەرباتاییە و تابلۆیە بارک ئاشێوەکاری کوردی ناودار عمران شێخ موسا 129 ڕووپەلان پێکتێ و ژڕستێن جودا جودا هێژای گوتنەیە گۆبەرین هاژی بڕاستی دوو بەرهەمێ من بە هەمان شێوەیە هاتنە چاپکردن ji بەخچگا ژیانê 2020 û ji ferhenga lêgeriyanê 2022 mijarên van cûrenivîsan got bi rastî bi awayekî rêk û pêk yan jî wekû şêweyê bexşanê min ew afirandina mijarên di derbarê jiyanê nerînên jineka nivîskar di derbarê jiyanê û pir hin serpêhatiyên min هەروەها ڕۆلا هوەرێ di avakirina roh û rewanê milletan de huner bi giştî helbest bi taybetî hin xwendinên biçûkî rexneyî yan dîtin nerîn û dîtin û ramanên minî cuda got pir mijaran hildigirê xwe got piraniya van bi rastî wekî me gotî serê spêdeyê re rojnivîsê yan jî ezmûna jineka nivîskar got bi rastî dema got pênûs di nav destê mirov de natevzê û mirov nikare hergav afirandinên em ê bêjin wêjeyî û helbestî bînê der ev cûre nivîs têna meydanê û bi rastî jî got di encama sosyal medyayê de belkû nivîsên wiha Kurd dihatin berînha gotarê min hatine çapkirin lê ev ne gotar in belkû hêjayî belavkirina li sosyal medyaya Facebookê de min pirê wan belavkirbûn û dihatin hezkirin û şopandin bi her halî ez bi hêvî me got xwîner û şopînerên zimanê Kurdî rojekê li van nivîsan vegerin ji ber tiştên balkêş û cuda wê tê de bîn gelek spas bo kenala Rûdaw rêz û hezkirin.